Navê Xwedê mezin û dilovan, anahiya Xwedê ev xeleke me em ji milkiya nozdehê bê, em ê serhatikî ji we serhatiyê berê em ê ji gudara re bêjin nê me ne pêşî me gotina. Bêjin melekê Yemenê gelekî têr bû. Deriyê wî, destgê deriyê wî, miftê wî, kevşikê wî yê xwarinê digotin zêr bûn. Me nedîtiya. Xulam û xizmetkarê xwe rêkirin ku hûn li dinya hemûyê bigerin ka hinek weke min têr hene an ez têrê dinyayê hemûyê me. Xulam û xizmetkarê wî çiqas gerihan hatin hatin Cizîra Bota. Li qayî qesra Mîrê Bota hatin. Wextê hatin qesra Mîrê Bota dîtin, dît deriyê wî zêr in, dît kirpîçî xanî wî zêr in. Hesab ji me re hatiye gotin ka çend roje mane wê dirê. Û vegerehan cem melekê Yemenê ku wela ve me mîrê bota dîtiye, ew ji te zengîntir e. Ewî got wela ez ê herim tecribayê ka ji min zengîntir e an ez ji wî zengîntir im. Dibêje sed siwar xwe re rakirin û xwarina xwe û tiştê xwe û xiradê xwe dagirtin. Dibêje hatine Cizîra Bota. Hatin Cizîra Bota wextê liqayî qesra wî hatin. Xulam û xizmetkarê mîrê Bota çûn hespê wa girtin, birin cihê hespa kaw û cew av dane wa. Bijê sê şev û sê roja taştê û firavîn û şîv da melekê Yemenê û xulam û xizmetkarê wî. Bijê şeva çarê melekê Yemenê Zanîbû ku mîrê Bota ji wî têrtir e, kirpîçê xanî wî zêr in û derî wî zêr in. Bi xwe dest pê dikim ez bêjimê de ez sadime tecriba te ku ti têrî an ez têr im. Xwe dest dibêjim ez sadime mirovatiya te. Heker biqedê û heker neqedê. Şeva çarê gotî de got mîrê Bota ez melikê Yemenê me. Ev sê şeve kes şeva çarê ez mêvanê te û te ji min nepirsî tu hatî çi û va em ê herine malê. Ez sevna mirovatiya te. Ku ser çava te hatî li adel teqalîtê me kurda em diçin ji keşkê xwe dipirsin. Heker muwafeq bin mane cem nîne. Heker ne muwafeq bin ji xwe te bi xêr û em silamet. Lê keçê wî nînin û negotiye melekê Yemenê keçê min nînin û xwehê wî jî nînin. Û negotiye melekê Yemenê xuhê min jî nîne. Bijê sê jinê wî hene. Çû cem jina xwe ya mezin. Gotiye de te diya zarokê min î. Û melekê Yemenê hatiye mirovatiya min. Ve ne keçê me hene û ve ne xweyê me hene. Heker te rida xwe qebûl bikê, ji ber ku ez jî neşkim, ez wî valê jî nevegerînim. Helaliya Xwedê Ez ê te berdim, çiqa malê dinyayê ji te dibe ez ê bidime te, ez ê te li wî mehr kim û pê re here. Pîreka wî ya mezin got wela ez ne muwafiq im. Çû cem pîreka xwe ya di doyê, gotiye de ve melekê Yemenê hatiye mirovatiya min. Ez dextê li te nakim, heker tu bêjî erê, helaliya xwe de ez ê te berdim, ez ê te li wî mehr kim, çiqa malê dinyayê ji te bivê ez ê bi te re rêkim. Got welehî ez ne muwafiq im. Çû cem pîreka xwe sê ka û şeş heyveka saleke anî. Rabû jê re got, Got, Melekê Yemenê hatiye mirovatiya min. Xweyê min jî nînin û keçê min jî nînin. Ji ber ku ez neşkim. Heker tu bêjê erê ez ê te malakî û du feqha bînim, ez ê te berdim, ez ê te li wî mehr kim û te çiqa malê dinyayê jî bivê ez ê bidime te. Û dextê kotekê ji te nakim. Ka tu çi dibêjî? Keçik fikirî fikirî got wellahî ez gotina te naşkînim ji ber ku tu cem melekê Yemenê neşkê ez muwafiq im. Rabû çû mala ku du feqih anîn helaliya Xwedê ew pîreka xwe ya kiçik berda. Bêje zarok jê re çêbûne çênebûne ew ji me re nehatiye gotin. Û û li devehê siwar kir û xurcizînê dagirtin zêr û çiqa malê dinyayê pê re rêkir û li melik mehr kir ku di her oxrewa xêrê bê. Melik û siwar û pîreka melik hemû çûne Yemenê. Çûn Yemenê dibêje heft şev û heft roja dahol û zirna anîn daweta xwe kirin. Şeva heftê piştî dawet xilas bû her kes ki çûne mala xwe dibêje melik jî qesta xurfa xwe kir û zavan û çûwe here xurfa xwe. Çû mal de bije xurfayê gelekî mezin e û dirêj e. Keçik jî rabû, ber de rabû, şipiya, pişta textê xwe sekinî. Melik jî hate xurfa xwe. Neqeba we de xurfe gelekî mezin e. Melik keçikê meyzand, keçik berê piçikî direcifê û piçikî tirsa. Gotî keça qenc ez ê sê pirsa ji te bikim, ez melikê Yemenê me. Bi rastî cewaban bide, ji ber ku xêr tê de hebê. Heta niha nizanim ti xweha wî û yan ti keça wî û yan ti jineka wî. Ji min re bêje ti kê ji van her sê karî. Got wellahî melekê Yemenê xweyî wî nemane û keçê wî nemane, ez kibleta wî ya sisêyê me. Te xwe hewceyê wî kir, wî xwe hewceyê min kir. Xwedê min nedixwest ez ji dev mîrê bota berdim. Lê min nexwest ez wî bişkînim jî. Wela ez kibleta wî ya sê me. Rabû gotiye de Melekê menê gotiye de got diya min î xweha min î. Talema wî ev qencî min kir. Dîsa ço malak û du feqeh anî. Dîsa nê bi helaliya Xwedê ew berda. Wê jî sanê xwe ji zimî dagirtin zêr û malê dinyayê. Xulam û xizmetkar pê re rêkirin. Dîsa rêkir li mîrê bota mehr kir. Ev qisetek ji qiseta me ya berê ye. Daxwaz dikim dilê guhdar e.